Cudî dema te baş be Mêrîcana filman ya nû jiyan di roja duwan de li Qamişlo dewam dike. Dixwazim wê yekê bipirsim bernameyê festîvalê di roja duwan de bi çi awayî bû? Ji xwe di saetên êvarî de jî festîval wê dewam bike. Her wiha heya 31ê mehê jî ev festîval tê lidarxistin. Hûn me serwextî agahiyên derbarê festîvalê de bikin kerem kin. Belê mizgîn dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe doh 25ê Nîsanê bû, biborîne 25ê Gulanê bû. Mihrecana Filman a Jinan a Nûjiyan hate destpêkirin. Ji xwe ev filma ku bi navê Nûjiyan hatiye destpêkirin carê yekemîn e li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Qamişlo têye pêşkêşkirin, têye lidarxistin. Ev jî diyarî giyanê şehîd Nûjiyan Arhan ku di sisî Adara 2017 de di êrîşeke PDK'ê de li Xanasûrê ya Şengalê şehîd bûbû ku bi xwe jî rojnamevan bû, him sînemeger bû, him jî rola wê di fîlman de hebû ku roleke wê yê mezin di çapemeniya azad de hebû. Ji ber vê yekê ev festîval bi navê wê hate destpêkirin sala yekemîn de û diyarî giyanê wê hate kirin. Ji xwe doh hate destpêkirin. Destpêkê li Parka Azadiya bajarê Qamişlo hat destpêkirin saet heştan de. Destpêkê axaftin ji aliyê komîteyê ve hate kirin. Dîsa koma stêrên zêrîn ya girêdayî Hîlala Zêrîn stranên xwe gotin. Di heman demê de hunera karê destan jî ku li wê derê karê destan kesên ku çêkiribûn li wê derê hatibû danîn. Yanî mehrecan bi gelek awayan hatiye dewlemendkirin, hem bi awayê pêşkêşkirina hunera karê destan, hem pêşkêşkirina fîlman, hem jî bi pêşkêşkirina pêşengehên wêneyan. Bi vî awayî ev mehrecan wê heftiyekê dewam bike, sûyekê mehê jî ji xwe bi dawî dibe. Ji xwe di roja yekê de bi vî awayî bû. Îro jî di roja dudiyan de saet yanzdan de li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ji xwe semîner hate dayîn ji aliyê kesên ku bi taybet ji derve hatinî, derhêner û sînemagerên ku ji dervayê welat hatinî. Dîsa jî ji xwe di danê êvarê de wê fîlm werin pêşkêşkirin. Yanî di plana wan de heye, di bernameya wan de heye ku derdora 40 fîlm werin pêşkêşkirin. Hemû jî fîlmên ku derhênerên jin, sînamegerên jin, lîstikvanên jin ku çêkirine ew ê werin pêşkêşkirine. Ji xwe ji aliyê Kolektîfa Kezî ya Jinên Sînameger bi piştgiriya jinên Rojava bi taybet Sîna Jin her wiha Kevana Zêrîn, Hîlala Zêrîn û bi alîkariya Desteya Jin biborîn bi alîkariya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê ve hatiye lidarxistin û hatiye pêşkêşkirin û ew ê bi vî awayî jî dewam bike ye. Bernameya wan ji xwe rojane heye. Her rojane saet 11 wê bi awayê semîner berdewam bike û di danê êvarê de jî wê fîlm werin pêşkêşkirine. Yanî di plana wan de heye di nava vê hefteyê de ew hemû fîlmên ku hatine plankirin ku dibêjin derdora 40 fîlm in ew ê hemû werin nîşandan. Bi vî awayî ev festîval berdewam kir. Ji xwe doh jî fîlmek hate pêşandan, fîlmê Siwarên Şengalê ku balê dikişîne li ser êrîşa ku li ser Şengalê de hatiye bi taybet fermana 74an ku li dijî wan pêk hatiye çawa gelên Şengalê careke din qirkirinê re hatin derbaskirin lê gerîlayên azadiye çawa ku xwe gihandin wê derê ew gel ji qirkirinê rizgar kirin. Yanî fîlmekê bi vî awayî hate pêşandan ji aliyê her kesî ve jî hate hezkirin. Ji xwe îro jî roja duyemîn e di heman demê de Vê sibehê piştî semînerê îro saet heştan careke din wê fîlm werin pêşkêşkirine. Fîlmên ku werin pêşkêşkirin jî bi zimanê îngilîzî ne. Mirov tişta balkêş di vê mehricanê de dibîne ew e ku li ser asta cîhanî ye. Hem ji Kurdistanê hem ji gelek welatên Sûriyê, ji Lubnanê, ji Misirê, ji gelek welatên Sûriyê di heman demê de ji welatên din ên cîhanê ji Ewropayê gelek semîner, sînemager, gelek derhêner beşdarî vê festîvalê bûne û bi vî awayî dixwazin sala xwe ya yekemîn li Rojavayê Kurdistanê berdewam bikin. Îro di roja duyemîn de bi vî awayî jî bernameya wan heye. Êvarê jî careke din wê xelk û sînemager hezkiriyên çandê berê xwe bidin Parka Azadî da ku li fîlmên hatine amadekirin temaşe bikin. Belê Cudî gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan û tevlîbûna te.